Belê îro salvegera 27 ê Şibatê ye. Roja tê de serokatî bang kirî banga aştî û civaka demokratî ji bo hemû gela bang kiribû ji bo aştî û aştî pêk were di nêv civaka demokrat de. Wesîla vê rojê jî silaveka germ em ji Şingalê ji Seroka Fora em dişînin û em dibêjin fikr û felsefa serokatî bi me re jiyan dike, kêlî bi kêlî bi me re jiyan dike. Yanî her serokatiya ê ke rêya azadiyê nîşanî me dayî, her ew ew rêya ke serokatî dayî ber me bi wê rêyê Em roja îro karine dijî van êrîşê ke ser Şingalê tê kirin, em dijî wan êrîşa jî em derkevin. Yanî tê zanîn taybetî di van dema jî de tehdîdat dîsa ser Şingalê heyne. Serokatî jî wisanê bal kişandibû ser ji ber wextê Sûriya jî wisanê bûy serokatî gotibû ev komploa didwi. Di duê Ewsanê ev nav kiribû û gotibû piştî Rojava dixwazine Mexmûr û Şingalê jî bikine hedef û rastî jî wisanê pêk hat jî û nihanekî Şingal di nav dorpêçekê de ye û yanî gefê Tirka ser Şingalê xelas nebûne dixwazine planê xwe yê diqirêj ji ser vê axê de pêk bînin. Lê em weke civaka Êzdî em dixwazin rêya qinetê we vî tiştî jî em bêjin. Niha Şingal ne wek erdekê ye. Ev erd ji bo civaka Êzdî bûye şeref. Îro dibêjin erdê me şerefa me ye. Îro ev di vê erdê de îradeyek hate avakirin. Her ev ew erde ke em bêjin bi seda vî erdî de camêr e canê xwe feda kirin û xwîn rijandin li ser vê erdê. Ê ka em bêjin wek hevalê Seîd, wek hevalê Zerdeşt, wek hevalê Çeko û wek hevalê Dijwar û bi seda şervan dîtir jî em bêjin ser vê erdê canê xwe dane. Yanî ev tişt wek em bêjin ne tiştekî nû ye. Dîrokê jî de em bêjin gelek qehreman ê nêv civaka me Êzdî de derketin wek Êzdî Mîrza Derwêşê ê Evdî jî em bêjin gelek qehremanî wek em bêjin Zerîfa Osê jî dîroka tijî ye bi navê van însana navê van lehenga navê xwe bi tîpê zêrî nivîsandine dîrokê de. Îro jî berdewamiya wan gelek şexsa serî rakiriye. Ne wek şexs bi tenê jî em bêjin artêş hatine avakirin, hêz hatine avakirin, YBŞ Yêjişê hatiye avakirin, Asayîşa Êzidxan hate avakirin, sazî û dezgeh hatine avakirin, îradeka fuladî yeke ti hêz nikare bişkênê niha ser vê axê hate avakirin. Taybetî jî em bêjin fikr û felsefa a serokatî. Yanî em bêjin ev îrade ke li vir de hatiye avakirin careke dîtir rê nade hêzekê heke karibe ev îrade vê îradeyê careke dîtir bişkênê. Ê niha gelek jî meselen em bêjin şexs nêv hikûmeta Iraqê bi xwe jî de proja Tirka dixwazine pêk bînin. Bi wan re yanî herol hevdîtina de ne. Û wisa nê meselen em bêjin Tirkiye dextê li hikûmeta Iraqê dike û hikûmeta Iraqê jî dextê civaka me ya Êzidî dike ji bo vê îradê hilweşîn, vê îradê nehêlibin. Lê îro em dixwazin vê yekê em bêjin Em nikarin wek civaka Êzidî, civakeke ke mesela ji qirkirinê xelas bûbê, cûnsaytekê xelas bûbê û heta nikî roja îro hikûmeta Iraqê cûnsayta Êzidîya qebûl nekiribê. Yan jî em bêjin ev sada DAIŞ heyne niha nikê li hepsê di wan de heta niha dadgeh nekirîne. Heta niha nikê em bêjin sada Xwişk û dakê me di destê DAIŞ'ê de ne û dewleta re derketîne û çarenûsa wan e ne diyar e. Ev çend hemî heta niha çareserî ji wan re nehate dayîn û ew hêza heke hatiye avakirin û şerê DAIŞ'ê kirî, Şingal de DAIŞ kinandîn, dixwazine wê hêzê bikine tune. Yanî ev hemî dayîne aliyekî tiştê me bi rêz kirî û bi pê girtine çawa wê hêza me bikine tune. Yanî ev yek vî bê bi şiklekî zelal her kes hemû dostên Êzidiya didî vê yekê derkevin. Yanî ji ber tinekirina van hêza tinekirina hebûna ame ye. Wek çanda Êzidiyatiyê jî dixwazin meselen vê çandê jî bihelînin nehêlibin. Ji ber berxwedanî û parastin ji bo me miletê Êzidî em bijin bûye çand. Yanî hetanîkî roja îro em karine yanî wê çandê biparêzin û ji niha û paş jî em ê bêjin em wê çandê em ê biparêzin jî. Hikûmeta Iraqê ji bo heke careka dîtir yanî em karibin daxwaz bikin ji hikûmeta Iraqê vî bê berî her tiştî bahweriya vî miletê bi xwe bînî. Yanî heger îro bahweriya me wek miletê Êzidî ew hêviya me bi hikûmeta Iraqê nîne. Ji ber wê yekê ew da yanî milet nikare roja îro rehet daxwazê xwe ji dewleta Iraqê bike. Ji ber dewleta Iraqê wê wisa nê da nîşandan, wisa da pêkanîn heger heta niha nekê ji tiştekî re nebûye çareserî rixmî bi dehê cara jî yanî me gotiye em ji diyalogê re em vekirîne ji bo em karibin yanî di bin Yanî em karibin li gorî destûrê Iraqê em çareseriyekê bibînin wek Şingal ev îradeyeke hatiye avakirin li gorî destûrê Iraqê bin etarekî resmî de qebûl bikin çi hêzê me yê eskerî jî çi jî em bêjin îdara wê ya mihelî jî îdara datiye. Ji ber wê jî heta nihanekê jî çavê xwe ji vê yekê re hikûmeta Iraqê girtiye. Û xwedayê rexa dewleta Tirk û bi wan re li hev dike yanî li aliyê siyasî de. Lê em dibêjin dubare jî parastina Şingalê bi zorê nayê kirin. Parastina Şingalê ev dilxwazî tê kirin û dilxwazê vî çiyayî ya beşê û yejişê û asayîşa Êzidxanê ne îro. Belê ev tehdîdatê eger têne kirin jî pêwîst e dewleta Iraqê helwestekî cidî beramberî dewleta Tirk e deynê. Ji ber ev ne tehdîda a beriya tê dayîn jî û yanî hedefa wan ne Şingalê bi tenê ye jî hedefa wan nîvê dewleta Iraqê jî dagir bikin. Ji xwe niha nikê dagir kirine jî gelek ca jî em bêjin aliyê Mûsil, aliyê Enbara, aliyê Başûrê Kurdistanê ye gelek cih jî qaîdê Tirka ala Tirka ya rakiriye. Ji ber wê yekê jî em bêjin helwesta ya hikûmeta Iraqê kir cidî neyte dayîn di van dema de wê yanî Iraq bi xwe jî beramberî xeteriyê cidî werin. Gelek cara em bêjin tehdîdat ser Şingalê û êrîş ser Şingalê pêk hatine em bêjin salê li derbas bûyî jî taybet li meha 3 û 4 û ev salê êd heke em bêjin Ji bo me civaka Êzidî ev mehê te pîroz in e jî yanî di van meha de gelek cejnên me jî heyne. Taybet meha çar meha yanî cejna sersalê ye. Çarşema serê salê ye. Yanî di van wexta de gelek Êzidiyên me yê heta koçberî Ewropa jî bûbin yan bêjin Êzidiyên me Êt welat şêx jî û gelek jî dîtir hemû jî tên berê xwe dine Şingal, Şingal de pîrozî dikin. Ji ber Şingal nihanekê bûye asîma Êzîdxanê ye. Wisa tê te naskirin û her kes wek cihê xwe herî pîroz çawa Lalîşa Nûranî pîroz e, Şingal jî beramberî wê ji miletê me yê Êzidî re pîroz e. Ji ber wê jî gelek tên berê xwe dine xwezaya vê derê, tebîeta vê derê. Ji bo ke cejnê xwe li vê derî de pêk bînin. Lê ev tehdîdatê heke çê dibin dibe sebeb heke tirsek jî milet re çê bibe. Meselm î roja îro de Şingal niha dorpêç kirîne. Li aliyê sûkê bigire, aliyê em bêjin derdorê çiya bigire, her cihî de wisa hejmareka geleka mezin jî artêş tê tê de xwe bi cî dike. Ev yek yanî guman têxê dilê her kesî de. Yanî çima bi vê yekê mesel yanî bi vê hejmara mezin tên. Yanî ji ber emna daxilî asayîşa Êzidxanê heye, şirta mehelî heye. Yanî çin mesel rixmî ev her du heyne û bi hev re gelek ciha jî yanî bi hev re kar dikin. Lê çin artêşa xwe zêde dikin. Hejmareke geleka zêde jî tînin. Heta em bêjin daxuyaniyeka daxuyaniyek bigire Dema çend ciwan bên daxuyaniyekê bixwazibin bên bidin ji êd ke daxuyaniyê bidin ji wan zêdetir artêş tê êd wê dêr de xwe bi cî dike. Yanî ev jî tehdîdeke xêr mubaşir ser wan dike. Yanî ev jî şerekî taybet li ser wan dide meşandin. Em dixwazin şerê taybet hîç bêhtir jî baldar bin. Ciwanên me ser baldar bin û yanî. Dijî vê şerê taybet jî xweyî tekoşîn bin û neyne xapandin ji hin aliya ve ê ke dixwazin wan dûr bikin ji xeta wan a azadiyê. Pêwîst e her kes xweyî helwest be vê demê de taybetî jî em bijin wek jin ji ber di her êrîşê de jin dibe qurbaniya yekê ji ber wê jî pêwîst e jin xwe isbat bike Bêje ez ne qurbanî me. Ez roja îro ez şervan im. Roja îro ez fermandar im. Roja îro ez tajê me. Roja îro ez xweyî îrade me. Roja îro yanî em bêjin ez xweyî şingaleka wisa pîroz im. Dema van tişta jina êzî bêje ji xwe ber de ew hêz wê vê re ava bibe. Ji bo ku karibe dijî her planê derbikeve û hêza jin bi ser bikeve. Hêza jin yanî meselen bijin dexteyeke niha tê kirin ne tenê li aliyê siyasî de ser jinê tê temeşandin. Heta li aliyê zihniyeta mêr jî de gelekî ser jin tê temeşandin. Ji ber wê jî niha em nêzîkî heştê Adarê jî dibin. Bi ruhê berxwedana heştê Adarê pêwîst e her jinek karibe bihtir li îrada xwe xwedî derkeve, bihtir li yekîtiya xwe xwedî derkeve. Şingalê xwedî derkeve li hêza xwe a Yekîneyên Jinê di Şingalê li YJŞ'ê xwedî derkeve.